گرتن و رواندنا سرکرد و اندام و آلیگرین پارتیا دموکراتا کردستان سوریا لروجاوای کردستانه. جالیه چکدارین پارتیا یکیتیا دموکراتیک پیاده بردوامه. کو پشتی دەستپێکە شورشە سووریە دا ئادارە ساڵە 2011 و حتانها gelek serkird û kadro û endam û alîgirên Partiya Navborî hatine girtin û hin ji wan jî heta niha di zîndanên asayişa peyê de ne yan jî wan dane. Beriya Yekîtiya çar partiyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê di Nîsana 2014 de dibe navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya de. Serkird û endamên wan her çar partiyan ji aliyê peyê û hêzên wê ve de hatin girtin û bi taybetî Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî ku sekreterê wê Abdulhekîm Beşar bû û Partiya Azadiya Kurd li Sûriye ku sekreterê wê Mustafa Cuma bû. Destpêka revandin û girtinê jî di sala 2012 bû ku hêzên rejimê neh baregeh û avahiyên hin leqên xwe yên ewlehî radestî partiya peyê kiribûn. Di şeva 24 meha dehan sala 2012 de Behzad Dorsın endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê li gel endamekê din yê wê partiyê li gundewarên derîkê hat revandin û Partiya Navborî wî wextî çekdarên PYD bi revandina wî tometbar kiribûn û heta niha çarenivîsa Behzad Dorsın nediyar e. Partiya PYD û hêzên wê yên çekdar di sala 2013 de karê revandin û girtinê hembestir kirin û bi taybetî li dijî endam û alîgirên her du partiyên El Partî û Azadî ku bi dehan endamên Partiya Azadî li Kobanê Mîna Serwar Alaeddîn Hemmam û Salah Şahîn û Alaeddîn Hemmam endamê serkirdayetiya Partiya Navborî her wiha li her du gundên Birca Ebdal û Basuta yên Efrînê jî nîzîkî çil endamên Partiya Navborî girtibûn û çar endamên din jî kuştibûn û piştî demekî ji girtin ew endam serbest berdabûn. Her wiha bi dehanê kadroyên Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî jî girtibûn Mîna Siyamend Ibrîm û Beyazîd Mamû û Ehmed Seydo. Piştî yekîtiya her çar partiyan û avakirina Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya di Nîsana 2014 de karê girtin û revandinê li hember Partiya Navborî zêdetir bû ku piştî bi dawî hatina kongreyê partiyê li Hewlêrê û vegera endamên kongreyî bi dehan endamên wê kongreyî hatin girtin ku gelek keç û jin jî di nava wan de hebûn. Her wiha gelek serkird û endam jî ji bo Herêma Kurdistanê hatin nefîkirin. Weke Beşar Emîn endamê Mekteba Siyasî ku di şeveke tarî de çekdarên PYD êrîşî mala wî li Hesekê kirin û ew li gel Mihemed Seዕdûn û Mihemed Elî Slêman ji bo Herêma Kurdistanê hatin nefîkirin. Her wiha hin endamên serkirdayetiya heman partiyê li Rojavayê Kurdistanê bi tometên cuda girtin. Mîna Mihemed Emîn Abbas, Salaheddîn Beyro û Diktor Qasım Hesen û piştî demekî ji zîndanên xwe serbest berdan. Karê girtin û revandinê ji aliyê hêzên Partiya PYD ve li Rojavayê Kurdistanê hin bi hin zêdetir bû û ya dawiyê jî girtina endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya Hesen Remzî li bajarê Qamişlo û endamê Komîteya Herêmî li Hesekê Xelefe Ehmed Hüseyn ku heta niha di zîndanên asayişa PYD de ne û hîn sedemên girtina wan jî eşkere nekirine.